Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam ma min mewlidin illa yuladu ala fitrah fe abawahu yuhewidanihi ve ew yunesiranihi ew yumeccisanihi. Gotiye Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam dibêje çi zaroka ku çê dibê paqij e musulman e. Yanî li ser fitreta Îslamê Xwedê Teala wî dixuliqêne. Çi zaroka ku hebe şerq û xerbê dinyayê, musulman xeyrî musulman. Ama dibê dê û bavê wî. Dê û bi vê derê pêxember îşaret dike ku tesîra dê û bav heye. Dibê dê û bavê wî fe ebawahu fe ebawahu dibê ya wî dikine Yahûdî, ya wî dikine fillah, ya wî dikine mecûsî dibêjê Bê çilo Xwedê Teala heywanê wextê çêlîka wê çê dibê bê çilo mukemmil e, Xwedê Teala jî Ezze we Cel zarokê me li ser fitreta Îslamê xuliqandine. Gerek mero zarokê xwe muhafaza bike gelî cemaetê ji van fikrê betalî ku ne li gora Îslamê û Quranê ne. Dibêjê Wellezîne yeqûne Rabbena heb lena min ezwacina we zurriyetina. Ayeta Quranê ye, Xwedê di Quranê dibêjê hinek hene dua dikin, zarzarê dikin. We wellezîne yeqûne Rabbena heb lena min ezwacina we zurriyetina qurrete a'yunin wec'alna lilmuttekîne imama. Dibêje onlar Rabbimiz bize eşlerimizden ve çocuklarımızdan gözümüzün aydınlığı olacak insanlar ihsan et, bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder yap derler. Yani gerek em tev vê duayê bikin. Wellezîne yeqûlne Rabbena heb lena Ya Rabbî tu bidê me min ezwacîna ji pîrekê me ve zurriyetîna ji zurriyeta me qurretu eynî ku çavê me ruhnî bê Wec'alna lilmutteqîne îmama, Ya Rabbî tu me û zuriyeta me ji ehlê teqwayê re bikî rêhber. Lewra însanekî ku alim bê, salih bê, welî bê, paqij bê, sibe li qiyametê însan û dinyayê jî însan axretê ji dê û bavî menfîetê jê dibînin. Dua Hezretî Zekeriya nebîna aleyhisselam, Xwedê di Quranê dibêje, Hunalike dea Zekeriya rabbehu qale rabbî heb lî min ledunke zurriyeten tayyibeten inneke semî'ud dua. Hezretî Zekeriya aleyhisselam dua kir, got ya Rabbî tu ewladekî bidê min, ewladekî bi xêr, ewladekî paqij. Xwedê Teala dua Zekeriya qebûl kir aleyhisselam, Hezretî Yehya dayê. Hezretî Rabbî heblî min mine's-salihîn we beşernahu bi gulamîn helîm. Hezretî Îbrahîm dua kir, Ya Rabbî tu ewladekî salih bidê me. Yanî peyxembera dahî ji Xwedê Teala ewladê salih xwestine, rabû Xwedê Teala du heb peyxember dane Hezretî Îbrahîm, Îshaq aleyhîsselam û Îsmaîl aleyhîsselam bi bereketa dua Hezretî Îbrahîm. Dîsa jî Rabbî cealnî muqîmes-selah. Hezretî Îbrahîm got, Ya Rabbî tu min bigerîne ji ehlê limêjê we min zurriyetî Rabbena we teqebbel duaî. Ya Rabbî tu min bike ji ehlê limêjê û zurriyeta min jî ehlê limêjê be. Ya Rabbî tu dua min qebûl bike. Wextê hûn dêna xwe bidinê Hezretî Zekeriya ale nebîna aleyhisselatu wesselam, Dua dikî. Dua wî dibe ya Rabbî heblî min ledunke zurriyeten tayyibe, ya Rabbî ewladekî salih tu bidê min, ewladekî paqij tu bidê min. Yanî hay yella nexwest. Hezret Îbrahîm dua kir, Rabbî heblî mine's-salihîn febeşşernahu bigulamin halîm. Hezret Îbrahîm got ya Rabbî tu ewladekî salih bidê min. Xwedê Teala bê me dayê ewladekî helîm. Rabbî ic'alnî muqîme's-salati we min zurriyetî. Rabbena ve teqebbel duai. Ya Rabbî tu min bike ji ehlê nimêjê û zurriyeta min jî tarik selat bike. Rabû Xwedê Teala Ezze we Cel dua Hezretî Îbrahîm qebûl kir, heta roja qiyametê dua wî meqbûl e li cem Xwedê Teala. Terbiya zarok qet destê dê û bav de ye. Zarok destê dê û bav de weke ku pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam yanî çilo çi şiklî bidinê wilo ye. Wextê ku dê û bav êvarê bêje zaroka xwe, qîz û kurê xwe dola xwe bicivînê, bê ziyanê xelkê nekin, saygilî bin, însanê ji we meztir, hurmetê ji wan re bikin, ziyanê xelkê nekin, teadê li xelkê nekin, bi terbiye bin, mutleqa ew zarok wê tiştekî ji xwe zeft bikin. Pêxember dibêje aleyhisselatu weselam û gelek caran tekrar dikin vê hedîsa mubarek ji bo we ibretê jê bistînin, Îzâ mâtel insânu inqata ameluhu illa min thelâthe, Wextê însan dimrê emelê wî tê girtin illa bi sê tişta, emel dewam dikî, weke însanekî ku emeklî dibê û dewamî jê re meaşê wî tê. Yanî însanekî go mir û çû axiretê teqeud dibe, nema karê xêra bike li gora ema însanekî gora hedîsa şerîf go pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam îza matel însanu inqata ameluhu illa bi thelâthe illa min illa min sadaqatin cariye ew ilmin yentefi'u bih ew weledin salihin yed'u leh. Gotiye ya ilmekî go menfîetê bidê mesela weaz, nesîhet, kîtabekî mero çêkê, mironka bielimî xwendina Quranê feqaha bielimênê ew weqfa carî ye. Ji bo wilo Îmamê Şafî rehma Xwedê lê bê heta roja qiyame Îmamê Ezem Ebû Henîfe, Şêx Ehmedê Xeznewî Qudêsirû ev riya go danîn pêşiya me ev tev bereket û fiyûdatê wan in heta qiyametê me emelê wan qut nabê çi go ilm ilmê wan ew talîma wan in elimandin. Dibêje, Ew sedeqa kî carî ye. Sedeqa cariye çi ye? Xizmeta ku mero ji amê re bike. Rê, çeşme, medrese, camî, taziye evê, mero riya firah bike, kevra ji riya bavê, ev tev weqfa carî ye. Gotiye, Ew weledin salihin yed'u lehu, ya ewladekî salih ku dua ji dê û bavê xwe re bike, xelk bê rehme li dê û bavê te, ew dua ye. Heta roja qiyametê emelê dê û bav qut nabe. Resûlê Ekrem Hezretî Muhammed aleyhisselatu wesselam dibê ma nehele walidun weleden min nehlin afdale min edebi hesenî. Dibê en serweta mezin go dê û bav ji zaroka xwe re bihêlin gotiye edeb. Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam ma nehele walidun weleden min nehlin afdale min edebin hesen. Yanî însanekî pêxember nabe mal û zîv û zêr zaroka xwe bihêle. Edeb, talîm, terbiye gerek mero xwe muhafaza bikê, ji wan re bêjê helal û heramê wan a, gerek nezera heram çê nebê. Ji qîz û kurê xwe re bêjê em de hudûdê Xwedê Teala, heramê Xwedê Teala, helalê Xwedê Teala, lewra bi dê û bav çê dibin. Xwedê di Quranê dibêjê îmtîhana we bi malê we û ewladê we re. Ê ku bixwazê zaroka xwe serwetê bihênê ne ku malê heram ji wan re bikê û faîzê bidê hevdu û bi qumarê bilîzê na gelî cemaetê. Na, pêxember wê naxwazê, pêxember dibêjê, Hiç bir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha üstün bir bağışta bulunmuş olamaz. Yanî hîç bavek wê terbiya ku bidê zaroka xwe en serweta mezin ku talîm û terbiyekî wilo salih bidê zaroka xwe, wilo terbiyelî bin Xwedê emrê wan dirêj bikê, miro dua ji wan re bikê. Pêxember dibêjê aleyhisselatu weselam, Heqqel weledî ala walidî en yehsine ismuhu we yehsine edebuhu. Hiqûqê zarokê li stûyê bav de çi ye? Pêxember dibêjê aleyhisselatu weselam, Go navekî xweş û terbiyakî mezbût wan biellimînê. En hiqûqê mezin di stûyê me de gelî cemaetê terbiye û navê xweş. Çiko ew nav ebedî ye. Li qiyametê jî Xwedê bûyî navê wê gazî me bike û em hen cinetê jî ew nav û em hen cehnimê jî ew nav in. Nav nayê guhertin. Çi qet bike jî ew nav. Ji bo re pêxember dibêje edeb, dibêje Heqqel weledî ala walidî en yuhsine ismuhu ve yuhsine edebuhu. Go mal navê wî û talîm û terbiya wî bielmîne. Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam ekrîmu ewladekum we ehsînu edebehum. Dibê li zarokê xwe re qîmetê bidine wana, qîmetê zaroka zanibin, ama edeb û talîmê jî destê xwe bernedin. Hedîsa şerîf ekrîmu îkramê bikin zarokê xwe ji wan hez bikin, ewladekum we ehsînu edebehum. Ama edeba wan gerek hûn edeba wan ji destê xwe bernedin gelî musulmanan. Dibêje Pêxember aleyhisselatu wesselam, Xwedê di Quranê dibêje, We'mur ehleke bisselati ey Muhammed sallallahu aleyhi wesellem westabir aleyhe ey Muhammed emrê zarokê xwe bike bi limêjê. Halbukî ji Pêxember re dibêje ama heta qiyametê ev ayet di heqê me temama de ye. We'mur ehleke bissala emir. Emir bike zarokê xwe bila li mêj kin, ya Muhammed, Wamur ehleke bissalati westabir aleyha, la nes'eluke rizqen nahnu nerzuquke wel aqibetu litteqwa. Ya Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, emir bike ehlê mala te bila li mêj ke û tu jî li mêj bike, sebir bike, em dawa malê dinyayê li te nakin, rizqê te em ê bişînin. Xwedê Teala Azze we Cel ji Hebîbê Ekrem aleyhî selam ji me re dibêje, Ewwelen wamur ehleke bissalah. Gelî cemaetê li mêj stûna dînê Îslamê ye. Li mêj lokomatîf e. Li mêj motor e. Xwedê di Quranê dibêje ji pêxember we'mur ehleke bis-salatî. Nimêj. Ey Muhammed ehlê mala te bila nimêj kin. Zarokê te bila nimêj kin. Westabir aleyha, ji nimêjê sebir lazim e. Ne roke, ne diro, ne salik, ne me heta tu rehmet bikî, heta tu bimirî tê nimêj kê. Dibêje la nes'eluke rizqa, yanî ya Muhammed ez dawa cot li te nakim. Lewra ez nabê hera paleyê bike. Dibêjê nehnu nerzuquke, ez ê rizqê te bişînim ya Muhammed. Xwedê dibêjê wel aqîbetu litteqwa, însanê go ehlê teqwayê be, Xelasî di teqwayê de ye. Teqwa çi ye? Ji tirsa Xwedê Teala Ezze we Cel ku mero terka guneha bikî. Dibêje Pêxember aleyhi selatu we selam di heqê talîma zaroka de dibê merru es-sebiyye bis-salati iza belaga seb'a sinîn. Wextê zaroka we heft salî bû qîz kur ferq nake wan bielimînin li mêjê. Pêxember dibêje heft salî, dibêje merru es-sebiyye bis-salati iza belaga seb'a sinîn, yanî heft sala ku zaroka mero kir di stûyê bav de ferz e, di stûyê dê de ferz e ku zaroka xwe bielimînê te'lîm û terbiya li mêjê, şertê li mêjê, ferzê li mêjê, ji destê mêj, wusla cenabat, ha wextê ku îmkanî tune be bela bişînê ba melê, bişînê camiyê, mutleqa gerek zaroka xwe te'lîm û terbiye bidê. Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah ibn Amr dibêje radiyallahu teala an dibêje دعتني أمي يوما ورسول الله قاعدا في بيتنا فقالت ها تعالى أعطيك Dibêje sehabiyê kîram Abdullah ibnî Amr dibê Resûlê Ekrem mêvanê me bû. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mala me rûniştî bû, diya min gazî min kir. Sehabî dibêje Abdullah ibnî Amr got diya min got de'etnî ummî yewmen ve Resûl ve Resûlullahî qa'id fî beytîne. Pêxember jî li mala me rûniştî bû sallallahu aleyhi ve sellem. Goya Abdullah, got min got belê ya de gore de tişkî bidima te. Diya wî ji kurê xwe re dibêjê. Feqale leha Resulullahi ve ma eredti ve ma eredti tu'tihi. Resul Ekrem got te gazî zarok kir tê çi bidayê? Qalet a'tihi temren. Ya Resulê Xwedê ez ê xurma bidimê. Min e Resûlê Ekrem bê çiqa xesas e ji bo ku di nava dê û weled de yanî bi î'tîbarî guvensizlik çênebê dê gazî Abdullah dike dibê were tişkî bidima te. Pêxember dibê tê çi bidiyê? Dibê ya Resûlê Xwedê ez ê xurma bidimê. Feqale leha Pêxember selam got sallallahu aleyhi ve sellem Emme inneki lew lem ta'tihi şey'en kunti gotiye eger go kutibet aleyki kizbeten ey diye Abdullah wextê te gazî Abdullah kir û gote tiştik neda bayê Xwedê Teala Ezze we Cel wê tu binivîsanda ji derewker e wê Xwedê Teala derewik li ser te binivîsanda gerek mero zarwa xwe nexapênê. Li ba zaroka xwe derewa nekê. Mesela yek dibê naxwaze kurê wî cixarê bixwe. Ka qenc e. Em teswîb dikin. Het em yanî em dê ber cixarê kes ve nexwe. Ama ew vedixwe. Pakêta wî ber wî ya cixarê vedixwe dibêje kurê xwe cixarê ve nexwe. A çelîşkilî ye. Wextê ku tu bixwazê zarwa te cixarê ve nexwe tu jî ve naxwe. Wextê tu bixwazê zaroka te dera wanî tu dera wan nakî. Wextê tu bixwazê zaroka te malê heram nexwê tu malê heram naxwî. Yekî me hebû di qurûmekî dişxulî deh sal 15 sal ema zehf xesas bû malê heram nexwar. Di qurûmê de kesînlikle hiqûqê îbada nexwar. Wê roja hanê Xwedê Teala kurkê wî xiste mele û yek jî kir hafiz Quran. Bedêla ku malê heram nexwar, Xwedê Teala li dinyayê kurê wî kira alim û kurkê wî jî bû hafiz Quran, gotiye mukafata ku te malê heram nexwar. Halbukî ku malê heram bixwara, kurê wî nedibû alim, nedibû hafiz Quran. Yanî wextê ku mero zarwa xwe bielimê bixwazê ku zarwa mero di dinyayê de serfîraz bê û serbilind bê, gerek mero zarwa xwe heta ji mero bê, mero malê heram nedê. Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam ji me ji dê û baba re dibêje I'dilû beyne ewladikum. Di nava zarokê xwe de edaletê bikin. Emrê pêxember, edalet çi ye? Wextê ku qîzê merov hebê gerek merov malê heqê qîzê xwe bidê wan. Mesela du kurê me heye û qîzik me heye. Malê min dibê pênc behr. Çar behr ji her du kurê min re û behr jî qîza min re ye. Edalet ev e. Ama exlaqekî yanî adetekî zehf nebaş kete nav me, qîzê me ji malê me mehrûm dimînin, sibe li qiyametê me wî hesabî bidine Xwedê Teala. Ama Resûlê Ekrem dibêje, I'dilû beyne ewladekum, di nava zarokê xwe de edaletê bikin. Çi ku hiqûqê wan qîza jî bi bav re heye, ew jî li gora ku Quran dibêje, Xwedê Teala Ezze we Cel weraset li bendî pêxember nehişt. Zekat li bendî pêxember nehişt sallallahu aleyhi ve sellem. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gote sehabiya re ku Xwedê Teala qismê weresetê temam di Quranê teferruat got li bendî min nehişt û qismê zekatê wextê mero bidê 800 belî kirin li bendî min nehişt. Yanî Rebbil-Alemîn bîzzat emir teblîx kir. Îca gerek mirov di nava zarokê xwe de edaletê bike, weka ku pêxember dibêje, I'dilû beyne ewladekum, ewladîkum. Dibêje pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, dibê qebele Resûlullahi el-Hesene ve indehu Eqra' ibn Xebîsî. Dibêje, Rokê zilamek li cem pêxember rûniştî bû, Eqra kurê Xebîs. Pêxember dibê min Hezretî Hesen maçî kir. Yanî mero sevgiya xwe bidê zarokê xwe, ji zarokê xwe hez bikê. Dibê min dî Eqra kurê Xebîs ji min re got ya Muhammed, feqal Eqra inne lî eşre min el min welediha min el weledi ma eqbeltu minhum ehada. Ya Resûlê Xwedê deh zarokê me hene di emrê xwe de me û maçî nekirin. Tu zaroka maçî dikî, tu Hesen maçî dikî. Resûlê Ekrem lê vegeriya. Fenadara îleyh li wecihê wî nerî. Resûl Allah sallallahu aleyhi ve sellem thumma qale men lem yerhem la yurhem. Got ey Eqra dê zanibe insanê got rehmê nekê Xwedê rehmê lê nakê. Yanî heya di rîwayetî din dibêje ku Xwedê Teala rehm ji qedranî me ez kan rehmetê me qelbê te. Mirov zarokê xwe şa bibe ama pêxember dibêje terbiya wan jî kesên nikle bernedin. Pekî goreva me li qarşî zarokê me çi ye? Gelî cemaetê ewelen navekî xweşik weke ku pêxember got wextê ku keça mero kurê mero Xwedê Teala da mero zanibê ku emanet e. Çi ku Xwedê di Quranê dibêje İnnema emwalukum ewladukum fitne wallahu indehu ecrun azim. Mero zanibê Xwedê Teala ev kur ev xîzda me emanet îmtîhan. Ya di duwa ya siye gerek şîrê helal mero bidê zarowa xwe qîz we ya kur ferq nakî. Talîm û terbiya wan ser bisekirê. Wan bielimînê xwendinê û nivîsê yanî nec wan cahil nehêlê. Wan bielimînê xwendina Quranê. Wan bielimînê sin'et wan cahil nehêlê. Yanî mero Resûlê Ekrem ji wan re bike model. Wan bielimînê li mêjê, wan bielimînê rojiyê. Hifza wan ji tiştê ku zerar bike, hifza wan ji cixarê, ji şerabê, ji qumarê bike, ji uyuşturucuyê bike. Tiştê mustehcen mirov hifza wan ji wan bike. Tiştê yaînê ku tehlîkê bide wan mirov bike. Hevalê xerab nekê zarokê me nekê wan e. Qumar û şans tiştê ku Xwedê Teala heram kirî gerek mirov neke. Merov zanibê ku ev zarok sibe înşellahu Teala wê li cem Xwedê Teala Ezze we Cel şefaeta merov bikin. Talîma dê û bav ji zarokê fêda wî heye, ema bi şertê ku Pêxember Aleyhisselam bêje, zarokê xwe li heft salî bielimîn û dêmekî heft sal ku kir zarok dibê temîz dikê heqê hedê temyîzê qenc û xerab artık zanê mero zaroka xwe bielimînê weke erdekî mero ku hebê erdekî te zehf xurt e paqij e tu çi tofî bavê wî erdî ew erd wî tofî bînê genim genim ceh ceh tu beyar bihêrê û beyar bimînê zarok jî gelî cemaetê Wextê tu çi wî bielimînê wê wê nabînî. Em rica dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel ku ewladin salih û me jî salih bike ya Rebbil Alemîn li qarşî dê û bavê me. Ewladin salih bike nesîbê me we temama û ew Xwedê Teala me bi ewladê me navê cehennemê. Sibe li qiyametê ewlad wî bine dawecî li bav, li dê. Heqlî wela rek wextê ku neelimandibin. Îca gelê cemaetê hê ku em li dinyayê ne û firseta me heye, gerek mero talîm û terbiya zarokê xwe bidê, mero wan bielimînê. Yanî wextê her kes talîmê bidê zarokê xwe mutleqa ew zarok wê tişkî jê bistîne. Çi ku hedîsa şerîf. Vê ji me re dibêje, Talîm û terbiya zaroka gerek merov ji destê xwe bernedê, merov wan bielimînê exlaqê Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam, Pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhisselatu wesselam tefrîqat nedikir di navberiya qîz û kura de, zarok çi ku ji bo lo dibêje Pêxember, I'dilû beyne ewladîkum, di nava zarokê xwe de edaletê bikin da ku Xwedê Teala azze we cel rehmê li we bike. Ez rica dikim ji zat û ezemeta Xwedê Teala azze we cel weke dua Hezretî Zekeriya û dua Hezretî Îbrahîm ale nebîna aleyhisselatu wesselam Got dua kirin, Hezretî Zekeriya wextê ji Xwedê Teala dua xwest, got ya Rabbî ewladekî qenc Xwedê Teala Yehya aleyhisselam dayê. Yanî hema Hezretî Zekeriya negot ya Rabbî tu ewladekî bidê min, got ewladekî salih. Hezretî Îbrahîm dua kir, Hezretî Îbrahîm aleyhisselam Rabbî heblî minessalihîn, Rabbî heblî minessalihîn febeşşernâhu bigulamîn helîm. Xwedê Teala got ya Rabbî Hezretî Îbrahîm jî dua kir got ewladekî salih Xwedê Teala Hezretî Îshaq û Hezretî Îsmaîl her du jî peyxember danî. Dua Hezretî Îbrahîm Rabbî cealnî muqîme selatî we min zurriyetî Rabbena we teqebbel duaî. Hezretî Îbrahîm dua kir ya Rabbî ez û zarokê xwe heta roja qiyametê tarik selat nebin.